Ez Xelîl Ebû Mihemed Layik Giro ji min dibêjin. Navê bavê Mihemed e muleqeb Giro. Ez li Qamişlo dayik bûme, mentiqa Qedûrbek. Hostê Marûf nas kirim, Xelîl Ebû Mihemed Layik Giro me ez. Zarotiya xwe emrê min 5 sal bû ez daketim îş şixulê xwe li cê mehelê Kilaşa cêrbê Kilaş Dêrî. Yekê meha yekê di hefteyê niha de ez wir belişîm şixul yanî zarotiya xwe de 5 salî bûm. Min zarotiya xwe dûr de qedan heta roja îro yekê meha yekê di hefteyê niha de wir şixulîm û heta roja îro ez cem melimê xwe şixulîm. Melimê min dêrî bûn ca mêra rehma Xwedê li wa bê. Ez cem wan dest pê kir şixul. Ez elimî ji destê wan ev şixul girt. Piştre mehel firotin rabû min ji wa kirî. Û îro ez xwediyê dikanê min tê naskirin Xelîl Ebû Mihemed xwediyê mehelê Kilaşê Dêrî ya. Çi ji te bêjim yanî me zarotiya xwe hemid wir dikan wê dikan dixwin dakir. Yanî bûm bavê zarokan layê min ser min dikevê me zarotiya xwe di wir de winda kiriye. Û ez ji xelkê Qedûr Begem ji Qamişlo marûf im. Qedûr Beg marûf e yanî dinyayê hemî de Qedûr Beg marûf e. Xwendin min kir sefê yekê heya sefê şeşa. Ez giha mê hefta min dev jê qeriya. Dilê min bi ser şixul vebû yanî bi ser karê min de bû. Eşqa eşqa şixul min xistibû di vî karê xwe de. Yanî ji medreseyê serefî me çûm dikanê dewamê min sibeha baya. Ji medreseyê zê bihata ma dikanê, ji dikanê bihata ma medreseyê. Yanî min heyata xwe hemî di vî karî de winda kir. Vî şixulê hat elhemdulillah û ez ne poşman im. Di şixulê xwe de û ez gelkî miftixir im bi şixulê xwe û bi emelê xwe û karê xwe elhemdulillah. Di xwendinê de ez baş bûm ne ew ê tu bêjî ewa ela û kêmî wesat bûm ez. Yanî dilê min fikrê min hemî li ser şixul de bû min. Fikra min hemî ser şixul bû. Mesela ji ewa ela bûm na ji xwendin û ji dikan ji dikanê ji xwendinê bûm. Yanî min zarotiya xwe de wek ey zarok kîja zarok ba şixul di şer'ê de bilîstana ji xwe re nav hevala de ev li cem min tune bû min heyata xwe hemî di kar de winda kir. Yanî jê dibê wek min li bê min werşê li ferşê dibêjine ereb. Ême ji kar ji mal ji mal ji kar. Ew li bû heyata me ev bû. Heya roja îro jî elhemdulillah em vî karî de serbilind in elhemdulillah. Heyata min î şer'a tune bû. Li tara tune bû heyata min. Kêm kêm cara yanî li hera dima wekî din hemî li dikanî. În yanî etla ma etla tune bû. Etla me kengî ba? Rojê eydê ba ya. Munaseba keba ya ew etla me hebû. Wekî din etla tune bû. Ji vistanê, biharê, havînê tune bû. Yanî min zarotiya xwe di gelek te'b dîtiye. Gelek te'ba te'b min dîtiye. Wek ey zarok meselen dilê xwe çavê xwe li dinyayê vekê ge bi zaroka re bilîzê, bi futbolê bilîzê, bisikilêta bilîzê ev cem min tune bû. Heyata min heme di mehel de bû. Di kar de bû, di îş de bû. A zarotiya min nayê bîra min wek ey zarok, ey tfal min dîtiba da ketiba ma tarê ji xwe re bilîsta ma ya, bi geriyava ma, bi hevalê xwe wana re tune bû. Ewlo yanî karê me heme di mehel de bû. Zarotiya me heme di mehel de. Sebebê wê min çavê xwe dinyayê vekir emrê min 5 salî bûm. Ez ser sê qîza re bûm. Bavê min û ca min te nas kir digot ca min digot bera herî îşkî bera mişakila çênekê zaroka me pevçinê mişakila nekê. Rabû ez birim bavê min ez birim ba rehmetiyê Mutî û Ezzam. Ev her du melimên birê hevdû bûn. Her wê kar dikirin bi hevdû re. Xwedê ez birim li wê dekê ez mam eyn yekê meha yekê di heftê niha de ez birim li wê dekê roja sebtê bûya lehdê bû Xwedê min şaş nekê jî bi debit nema tê bîra min. Ez birim ji wî çaxê di heta roja îro ez mam di wir de. Yanî va ez giya min te nas kir emrê min me weldê 73 me ez. Ez giham vî emrî de di wê dikanê de dima me, di wî mehelî dima me, di wî karî dima me û ew mekîne ne yanî ew edda min e te nas kir ne xeyrê tiştek. Tiştek jê nehatiye guhertin. Yanî me zarotiya xwe heme qedan bi. Dilkî xwe yanî reş û dilşikestî yanî wek ne ey zarok çavê xwe veke dinyayê bi hevadar bilîzê, bi zarokar bilîzê, zarokiya xwe da bike bînin bîra xwe tune. Ana hevalê min ji bavê min mestir in. Hevalê min ji bavê min mestir in. Min zarokiya xwe bi mezinê ji xwe mestir qedandiye. Yanî hevalê min ji min bi emrê bavê min de bûn. Yanî ew got bêje ez ji emrê xwe mestir im. Çima sebeba wê çi bû? Sebeba wê ino hevalê min zaro tune bûn. Min emrê xwe sûka dom da kir. Ha ev zarotiya min ev tê bîra min. Zarotî nayê bîra min illet kar de û ji ê ji min mestir û ez miftixir gelkî vî tiştî serê min bilind e. Ino min dersek dît ji dinyayê. Bi hin kar bimeş giriyê te bînî ne kenê te bînî û elhamdulillah ez îro layê sûkê me. Nayê hesêb min zarotiya xwe qedan li tarekê, li gundekî, na bexça, li ser biskilêta vir de tune bû, karê me li dikanê bû. Cewê qedûrbek îctîmaî berê yanî exlebê bi kurda dihat hesêbkirin, naskirin. Helmî hebûn, kurd hebûn, exlebê wan kurd bûn, helmî bûn. Û taban tê naskirin hemû xal û xwar zêne, kesê xerîb nav me diharet qedûrbek tune bûn. Yanî musîbetek bata serekî heme bi hev re dibûn, ezak çêbe heme bi hev re bûn, dawetek hebe heme bi hev re bûn, yanî yek mal bûn. Yek ji miharekê cîranê me bimraye dûr be ji van dera meselen. Ew çi rojî ma ew har heme hezîm û bi hev re bû. Hizm hev dikişandin. Kêf baya bi çi rojî galîkariya xwe û kêfê dikirin ji vî xortî re ji vê keçikê re wilo bû. Mi xwedî qet dûrbek de wek ey însanekî serbilind im qet dûrbeka xwe ez. Bi cîranê xwe ve, bi nasê xwe ve, bi dostê xwe ve, bi ehlê xwe ve, bi mirovê xwe ve. Yek rih bûn, yek can bûn ehlê Qedûrbek hemî bi hev re. Yanî Qedûrbek heta roja îro jî nasê me kevin, tên naskirin, mala mala filan kes dibê mala filan kes marûf in. Bi Qedûrbek yanî û ez miftixir im bi ez layê Qedûrbek im. Bi nasê xwe ve, bi muhibbînê xwe ve, bi dostê xwe ve. Wa got bêjê rihê min e Qedûrbek. Bêhna min e, nefesa min e. Hewlo. A te bêje Parîs ez ê bê Qedûrbek. Te bê Ewropa ez ê bê Qedûrbek. Qedûrbek rihê min e, dilê min e. Çilo bav û law û dê û law Qedûrbek jî wilo ji mirê. Ez layê Qedûrbek im. Tu masîkî ji nava vê derxê dimirê û ez jî ji Qedûrbek ez dimirim. Ez derkevim jî ez dimirim. Yanî yek mal in, yek atîfet e. Hîn yanî ew mehebeta zemanê berê hîn di Qedûrbek de heye. Erê dinya xeyirtiye, gelek pêşketin ketiye, bes qedûrbek hîn ew qedûrbega berê ye. Ezak çêbibe, nexweşîk çêbibe, te dî te birra a xwînê çêbû, bi hev derdikevin ehlê qedûrbek. Qedûrbek hîn ew end qedûrbega berê ye û heyat heyata berê ye. Însan dixeyirê, nifûs dixeyirin, bes ê henin Tirbayeta Qedûrbek winda nabin. Hevaltiya min medresê de bû. Hevaltiya min medresê de ê Qedûrbek bûn. Gelek dostê min hebûn. Derketin ji derve û gelek hen li vê dekê ji wan nas dikim ez. Bes ema hevaltiya min dikanê de bû kirim. Ana herê kî bipirsê, kî ji min sual bikê. We got bêjê elemek im ez di Qamişlo de giş min nas dikin. Ji Dêrkê, ji Mebedê, ji Rimêlan, ku de bixwazê ez marûf im. Tu berên bide ku kî min bîne ez erim ku deke ev dinya heme min nas dike bi sebeba vî karê min û di vê dikanê de ev dikan kevn e. Yanî dikana ewil tê hesêb di Qamişlo de a pêlava çêdike û ez wir di ez sane bûm ecîr bûm wê dekê de û ev dinya heme min nas dike ez wir de me ez. Xwedê li tiştê di bala min de ew yanî heta ez bimirim jî kefenê sirên bê girêdan ew girêka sirên bê girêdan kefen ew ji bîra min nare yanî min zarotî rojkê min xweş nedît. Wek ey zarok Ey tifal bilîzê yanî ev mabû hesret dilê min de ez ber xwe bibînim ev bûye kelemeke dilê min de yanî min zarotî nedîtiye. Nîzama me eskerî bû. Ala tûl eskerî ye kar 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 kar. Tu rojkê xweş min nedît ji heyatê ji xeynî min çavê xwe vekiriye. Weko dibêje şerekî de ye nabêna heyatê û meîşetê de. Wilo me ev zarotiyê û xortaniya me ev dît. Ki me vegerîn zarotiya berê ez ê şev ro axê bilîzim. Ez ê futbolê bilîzim. Ez ê biskilêta bilîzim. Yanî ser çema û berê. Ez ê vegerînim rihê xwe. Keno ez neh dinyar çêm ez venager yanî ji tê çû ne bes bi dû nema vedigerêm. Zarotî gelkî xweş e. Ehel mere alîkar bin zarotî gelkî xweş e. Min tiştek ji wê zarotiyê nedît. Tiştek min ji wê zarotiyê nedît. Heyata xwe min vekiriye wek ku biraya ereb bêjin şeqa û teab. Yanî heta dimnê eskeriyê de ez hatim îcazê ez derketim kar. Ti rojkê rehetiyê min nedîtiye. Zarotiya xwe ez tînim bîra xwe ez naxwazim zarokê min têkeve vî tiştî de. Ez dibêjim bera ji min çêtir bin zarokê min. Ez hiriyeta we didim wan. Ez dê bera yanî bilîzin ez tên dikanê nayên mehel ya carna jê nayê mehel ez bêxem nake. Tiştê min xwariye bera ew nexwin. Tiştêk ez jê mehrûm bûm. Bana zanim jê mehrûm nebin. Ne enno meselen yanî libsin, xwarineke, tişteke na. Yanî ez naxwazim tiştêk zarotiya xwe ez mehrûm bûm jê lîstik ma lîstik gerek bê ez naxwazim jê mehrûm bibin. Ez destê wan didim wan, destê wan ji war e. We dixwazim zarokê min di jiyaneke ji min ay min çêtir bin inşallah. Û heyata wan ji a min xweştir be inşallah. Ez vê yekê ji Xwedê dixwazim. Çi zarokê hebe ê dinyayê, Xwedê Teala we mehrûm neke ji kêfa dinyayê û ji xweşiya dinyayê inşallah. Û ê tav zarokê min jî tebayî wan. Ez min niyeta min dinyayê de ev e. Zarokê min û ji xeyrî min re. 97 de ez çûm eskeriyê. Teban ez muecel bûm, mewalîdê me ne li gorî hewiyê ne. Di hewiyê de mewalîdê min piçûk in. Ez ne şecirandî bûm deftera ailê de. Muxelef ictimaî, mutexelef bûm. Ez zêdî emrê xwe ez çûm eskeriyê. Roja ez çûm dilê min bi ser malê vebû jî. Bavê min kar nedikir, ez muînê malê ez bûm. Yanî ez çûm mecbûr pêşiya min xesbin enê xwe ez ê bi ne bi kêfa xwe ez ê eskerî bikim weke însan herê eskeriyê. Ez çûm ez dewra em çûne em çûne henano ji wê dekê dilê me bi ser bavê me vebû yanî exlebê wan bi dilê me ser bavê me vebû. Heqîqeten ser bavê me bû. Me dewra xwe kir çûm Ferecîn Hecana derketin Tilkele ji Himus Darê Kebîra ji wê dekê bi Tilkele ji wê dekê matim Reqayê ji Reqa çûm Sed Dilbeas Sed Dilbeas Sed Furat Sed Tişrîn Ekêrşê gelkî geriya min heyata eskeriya xwe de jî min zilm û zorî dît. Heyata eskeriya xwe de jî min zilm û zorî dîtiye. Teab min dît, gelek min teab dît. Wek ey esker yanî eskerî mabûd yanî emrekî mabûd e te nas kî tê heyatekê bibînî ne bi kêfa tê heyatek tê bimeşê xeyrî nizama malê. Û dîsa elhemdulillah derbas bû û em hatin elhemdulillah. Dem hey hatiye guhertin yanî çi kes sê însan bê ha ji welatê xwe bê. Welatê xelkê nabe welatê me re. Ne enno meselen resmiyata ez bidim wila atifiye meselen ez bidim. Welatê xelkê nabe welatê me re. Çi qema bê dibê Şam şekir e welat jê şêrîntir e. Welatê me re ye, jiyana me re ye û heyata me re ye. Yani çiqas herim Ewropa dest min bikeve ez herim Xwedê yani dilê me bi ser vir bê ji ey dewlet bêtir. Heyata vê de kes dosta, muhibbîna, hevala, biraya dibînim gelekî ehlê me re kes vir nemanin. Kes vir neman. Du xweyê min manin te nas kir. Yani wekî din hemû derve ne. Yani welatê me re bav û birê me re ye. Îro cîranê min birê min e. Muhibbînê min hevalê min e taca serê min e. Kewn û cîranê sûkê bin, cîranê malê bin. Yanî ez vê heyatê nadim bi dinyayê hemî. Welatê min welatê min e. Çi Kurd be, çi Ereb be, îro wextê cîranê min ji min qenc be ez dixim çavê xwe de. Kewn û çi mukewinat bin. Çi mukewinat bin. Yanî heyatek dimeşin vê dekê. Li Wista bê, li Aşûriyê bê, li Erbawiyê bê, li Enteriyê bê, li Xerbiyê bê, li ku bê. Wextê însan qedrê min girt û min îhtîrama bi cem xelkê hebê, awa cem hebê ev welatê min ev. Bav û birê min in ev însanan. Heyata min denîna bi dûlê. Henek, kêf, hezn heme bi hev re ne. Sala min dest vî karî kir, ez wî çaxî ez zaro bûm, di heftê niha de bûm. Rehmetiyê bavê min yanî ez ser keçika re bûm. Ez wehîd bûm teqrîben tê bêjê. Me şetarê me şûmî dikir, me kuruhî dikir, rabû anî danî vê dekê. Ez li vir şixulandim. Yekê meha yekê de sala 1979 de. Zarotiya xwe min hemê li vir winda kir. Û min dest vî karê ha kir. Ewela bidayeta wê gelek zehmetî û destengî hebû, zilmî hebû. Yanî ez şexîl bûm, ez zaro bûm, tişkî fêm nakim. Heta zimanê erebî min nizanîbû biştexlim yanî. Yanî gelek destengî min dît, zehmetî min dît. Di vî karî de wî çaxî min bes min dikan rêj dikir, min çayê çê dikir, min qedehê çayê şiştin zarotiya xwe de. Pêre de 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 yanî min şixulê salek do sê şixulê sivik min ji destê wa digirt. Û piştre Xwedê Teala yanî yesira elhemdulillah teysîra Rebbil Alemîn Me dest vî karî kir. Bûm yanî ez wek gotibêjê ribik muellim. Û ji pişt re pêre pêre em bûn muellim. Emrê min pênc salî bûm. Ez bûm 11 salî min xwe berda şixul. Yanî min şixul yanî tê bêjê serê sedî 75 min fêm kir. Bes çilo bû di wî çaxî de. Zatenê muellim nedişt yanî em şixul bistînin destê xin destê xwe de. Xweşik neda destê me. Bi dizî ez şixulî min ber wîna derdiket min xwe da vê şixul. Yanî xwe got bêje bi qaçaxî muellimî. Nedişt ez muellimî yanî rastî bêjim. Piştre bû mija min şixul girt. Yanî emrê min bû 13 salî min şixul heme girt ji xwe. Destpêkê de ez ecîr bûm pê de. Ez sani'h bûm yanî. Sani'h û piştre camê re got me mehel bifiroşin. Pere ji wan lazim bû ka bê çi li mesele bû ne nema tê bîran bi debit. Got em difiroşin. Min got hûn difiroşin ewlewî ji min re ye. Û Xwedê Xwedê Teala kir nesîb elhamdulillah me kirî. Piştî me kirî di meşakilê Sûrî de, vê şoreşa Sûrî de ew jî hatin cem min, zarokî wî cem min kar kirin. Zarokê me'lmê min hatin cem min kar kirin. Ne yanî tu bêjî wilo bes wilo yanî çi alîkarî mir dikirin yanî hewilo meselen. Min nerîna gilwaz nerî nerîna me'lmê min. Yani min şixul ji destê wa girt. Û yek xwe ser mamosteyê xwe xwe nebînê. Min nerîna gilwaz nerî me'lmê min. Dîsa min jêr got cî cihê te ye, ka dikan dikana te ye. Tiştek nebûye. Yani min hişt dîsa ew me'lmê min û a san'î wî. Yani gotinek ereba heye camêra dibê iz û ezîze qewmên yüzezil. Yani dîsa min nehişt inê xwe bibînê no ew kê me ne ana wefat kir çû dinya heqem li a batilin rehma Xwedê lê be. Min nerîna min lê nerî nerîna me'lmê min. Wes sani'l li ber destî wî dîsa. Xwedê bi guhartina kar zehmet e. Yanî bê şixul ne şixulê mere bê mala mero xerab dike. Yanî ev zarotiya xwe min di vê dikanê de winda kir. Yekê meha yekê di heftê niha di heta roja îro ez çi karî bikim nema destê min derdikeve. Yanî karê min maye ev. Yanî ez karê xwe biguherim li vê dikanê, ez ê bikim çi? Simanê ez jê fêm nakim. Mobaylata jê fêm nakim. Xelas. Dibê kar mû karekî xere bi diyarek. Karê min maye ev kar. Û hêvî reca min ji Xwedê heye zarokê min jî vî karî bigirin ji destê xwe. Yanî ez min zarokiya xwe zilmiya vê dikanê min dîtiye, min di vir de dîtiye. Bes teban ez naxwazim ez zalim bim, bibim hakimekî zordan ser serê zarokê xwe. Ez xwazim bielimîm vî karî û hêvî Xwedê. Yanî kar hîn bes ana çilo mesela ev derdikevin modela tên memel ma memela derdikevin, alim derdikevin, modela dadgerin. Laşê dêrî modela wê naxêrê. Modela kilaş dêrî naxêrê. Taban ana tînin şixulê Tirkî, şixulê Îranê, şixulê Helebê meamila deh roja dingê we namînê davêjin. Yê me li vê dekê em didin wan bi kefalet salekê bidin wan. Xera bibê vedigerê ji mer. Çima lano em destê xwe dişixulin. Karê dest e yanî. Û ev kara ye ev mehel yanî kevnarê kevnarê ye. Wek gotê bêjî ev bin encid. Yanî me sineet ji melimê xwe, melimê min ji bavê xwe girtibû. Yanî min ji melime ji melime astendiye. Yek dayekî û kar ez karê xwe elhamdulillah mirtahim. Rixma ji hereka hereke jî kêm e yanî rastî. Şixulê me di mehê havînê ne. Ji di mehê havînê pê de xelas dibe em rûdinin betal. Em betal dimînin hereket ne yanî şixulê me di mehê havînê ne. Bi Xwedê karê me spê bi girêdayî wek got dibê zarok şîrê ca xwe bi girêdayî bê. Çilo zaro hilfî ca xwe dê wextê şîr dixwe ez jî vî karî de ez wilo yanî eşqê vî karî me. Wek însanekî eşqê keçikekê bike rîha canê wê bête naskanî. Ev jî ma karê me ev. Ev jî ma karê me yanî ez vê karê de yanî ez gelkî mirtahim elhamdulillah. Ey însan ihsasî wî çilo bê ihsas yanî dixwaze çiqas bişixulê şixulê xwe pêş xînê. Wek însanekî melikê zemanê xwe bê. Wek însanekî melikê zemanê xwe bê. Yani îro ez diktor bim, tu diktor bi, ê diktor bi, ê diktor bi. Kes fêdê nake. Bes her yek yani karê xwe muhendis e, diktor e, profesor e, xebîr e, yani karê xwe de. Ha ev mesele ye. Berê gelkî xweş bû. Hemû nas bûn, hemû dost bûn, hemû mervan bûn yanî. Kesê xerîb sûkê nemabû. Dîsa jî ana camê re ser serê min û ser çavê me û bavê me yanî cîranê me ne, rihê me ne, birê me ne. Bes ê berê gelek çûn yanî derketin ji derve welat û gelek hatine yanî yanî hemû kirêdar in teqrîben dibêje. Yanî ana nîvê sûkê kirêdar in, ne wekê berê ne. Berê xweştir bû, erê tîqenî tune bû, ev teknolojiya tune bû. Bes berê ji ana bi setaqî xweştir bû. Rehet nefs hebû. Reheta fikir hebû. Reheta nefsî hebû. Yanî ana tu çiqat xwe diherikîne, tu wilo dirê, tu vir dirê, tu nema pêk tînê emûrê xwe. Ha mesele. Berê xweştir bû berê. Heyatek besît bû berê. Gelkî xweş bû berê. Ev zaten bidayeta şixulê ev. Ev miqwas jê dibêjin êşrak. Ev jî miqwasê devan. Ev jêr dê mudêr romanî. Ev jêr dê betan. Ev betana wiche ev. Ana merhela wicih. Deqakê heya sê deqa dimînî heta ziwa bê. Taban divê feragatê nemînî ev ji bo wek hewa tê çênebê ev bû cih. Ev tê diqandin ji bo bêgirtin hemû bi hev re. Ev zaten jê dibê şirak ana bû merhela qisê. Ev jêr bêdeban. Ev jêr bêdeban. Yani ana ne hem delişin vê nab çê dikin. Ev dikeve pêşî de ev. Ev nav tiliyê digire û tê girt ser pişta nik disekinê ev. Ev jêr bêmûdê romanî. Ev cêrbên heşo ye. Li vir tê paqijkirin ji bo li zaqa wê xwe bigire. Toz ma toz tê hevê. Ev şixulê han ji bera berê dûr wê tiştek lê zêde nebûye. Taban modela tenê derdixînin sûkê ew ne şixulê me'melan heqin ma heqin nabin wek şixulê me. Ew me'mel şixulin ew. Ême li vir dest in. Bi xwedê terîqe nû mekbes henin jêr bên prês hene bes ew kehrebe jêr divê kehrebe zaten tune ye yanî çiqa teknolojî heye bes kehrebe jêr divê kehrebe tune ye. Ev merhela dirûtinê ye. Ev kevê dirûtinê de ana ser dirûtinê ye. Bê dirûtin ji bo her du teref hevdû girêdayî bin, neyê vekirin. Çiqa mavê ji bo li zeqayê ve nebê, dirûtina wê, tekhîla wê. Teban bê de dirût ser ta jî dirûtina wê, ta jî dora xwe dilîzê. Tayê spî heye, tayê zer heye, tayê reş heye, tiştekî lonekî ino te cemaliyê bikê de. Ana me ta guhert tayê spî me guhert me tayê dehebî lê xist ser reş. Ev merhela qelaştinê ye. Ji bo qişa têkevin hundir de bê veşartin nexuya bê. Ev ted'îs jê dibêjin. Ji bo hevdû berdin. Ana ev ê derbas bên navbêna vê û vê de. Ev jî zaten qiyasayê 41 bê ev. Ji bo bilindbûna nik. Evê zêde tê qusandin. Ev perçî min. Ev ji bo qişata û binî ardiyê heme hevdû bigirê. Xwe bi hev digirê. Gotina min talî hêvî rica min ji vê dinyayê heye zarê min jî bielmin vî karî ev karê min kiriye winda nere yanî hêvî rica min ji Xwedê heye ki ev karê min kiriye ev teba min ev cehda min kiriye boş nerê. Ez dixwazim zarokên min jî yek ji wan bielime vî karî bike. Ino turaseke wek bibêjin yanî bere şorê destayê bê mane. Karê destayê yanî ev karaya kes nake kêm mane yanî vî karî dikin. Kêm gelek mane yanî em yek di do mane vî welatî de vî bajarê Rojava de. Kes nemaye ji me yanî do pê mane yanî ew yekê ha jî ez dixwazim ku zarokê min bielime vî karê hanê. Vî karî bike û spas ji we re û ji qenata we re û hatina we re û dîtina we re. Ya ehle û sehla.